Merheba ezberî. Ya bo Xwedê tu li ku de ye? Tu li ku rê? Serê sibê ez te geriya min got muslu xerab bûye, mutbax li ser avê maye. Te got ez hetanî saetekê têm. Hele saet, saet çend e, saet çend? Ez benî musluxekê hebû hema min got ez wî musluxê tamîr kim werim bawe. Hema tamîr kim bawe werim. Herê herê tu wisa hema te kir û tu hatin. Te kir û tu hatin. Niha baş goyê xwe bide min. Karekî min derket, karekî min ê bi lez. Divê ez biçime malê. Tu jî niha biçe wê musluxê tamîr bike û paşê heke karê te zû qediya li benda min bisekine ez anha têm. Baş e? Belê ez berî, ser çavê min. Ê de hadê qewat be ji te re. Ser çavê min ez berî, ser serê min. Benda bisekine ez ê werim. Temam ez berî, ser çavê min, ser serê min. Ravê karê binêre ya. Min her tim dixwest ez bibim dixtor. Hûn? Belê. Belê derdê we çi bû? Kerem ke. Ay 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 Wey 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 Seyîdayê min ê rêzdar. Ez li ser çavara tê ev çi halê te ye? Ez ji ber êşa diranê xwe mirim. Ez nikarim ji ber wî rawestim. Belê gelo kîjan alî dêşe hûn dikarin nîşanê me bidin gelo? Tew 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 ma kîjan alî naêşe. Ne tenê diranê min hemû serê min diêşe. Hûn kengê ve vê îşkencê dikişînin gelo? Hema bêje bû deh sal. Deh sal? Ji to sibê ve wekî ku deh sal di ser re derbas bibe. Ji bo ku ez îşkenceyeke wisa heq bikim, divê ku min guneheke pir mezin kiribe. Estağfurullah, ezberî estağfurullah hûn guneh. Bi şeref bi şeref. Xwedê dev ji hemû karê xwe berdaye û vê îşkenceyê li min dike. Estağfurullah. Ka Ka bijîşk li ku derê bijîşk? Bijîşk bijîşk karekî wî malbatê hebû derket çû nexweşê xwe jî emanetê destê min ên kibar û nazik kir. Ma tu bijîşk î? Hema hema ez bijîşk im tenê dîplomaya min kêm e. Ez dixtorekî ser pozê xwe re me ha. Ez jî nexweşekî belengaz im. Emanetê Xwedê be. Temam temam werin werin ez benî me hema got dixtor û ew jî bawer kir. Tenê ezmûnekî min maye. Ew jî formalîteyekî piçûk e. Hema hema bêjin ez dixtor im. Ez ez serê bavê we kim ez dixtor im. Firsendekî wiha ketiye destê min. Ez qet we berdidim. Kerem kir. Kerem kir werin. Werin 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 werin. Mîrat Kava ez rûdinim ji devşa. Seyda ez dibêjim sinîrên we îltihab kirtine. Divê em wan sinîran bigirin û bikişînin. Wow! Tu sinîr jî derdixî. Tenê emeliyatekî piçûk e lo. Te çawa girêdaye? Te çawa girêda Xwedê? Pir baş e. Tamam. Îca em rewşa diranê we binêrin. Ez ji te lava dikim ku tu min nehêşîn ya. Ez ê ji te re duayên xêrê bikim. Melayê min ê rêzdar, em demeke wisa de ne ku tip gelek pêşketiye. Hûn ketin destê bijîşkekî wisa hesas, nazik û kubar ku tu sedema ku hûn bêşin tune ye. Aniha hûn amade ne gelo? Belê, ji kerema xwe re hûn dikarin devê xwe vekin? Ez benî ji kerema xwe re devê xwe vekim ku ez we muayene bikim. Ma wisa çê nabe, ez benî ez her çiqas ecemî bim jî hewceyê ku hûn devê xwe vekin. Ji xwe nexweşiyên devkî de ez dibêjim hewceyê ku mirov devê xwe vekin. Ji kerema xwe re hûn dikarin devê xwe vekin? Devê xwe veke. Ez benî lêvê xwe tenê ne, divê hûn diranê xwe jî vekin. Ez ê diranê we firçe nekim, ez ê diranê we bikişînim. Lê tu min nehişînî ha? Ez min ji te re sond xwar, ez tiştek te nakim. Gava ez zarok bûm, çi sond dixwarin ji min re? Tew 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 û kesekî jî sonda xwe bi cih nedianî. Netirsin, netirsin. Dema muayenê de cihek wê neyşê. Ez ê tenê bigerim ka çi, li ku derê, çawa, çi bûye ez li gor wî mudaxelê bikim. Aha, min tu dîtî. Belqitiyo! Hewere vir, hewere vir ez te bikişînim, hewere vir. Heyra pêr hevaltî û girtiyê neke bikişîne û birare. Ez berî xwe nelepitînim, xwe nelepitînim. Kamse. Û! Çi qulekî mezin tê de vebûye. Min jî dikarim bixine nava wî qulê ha. Çawa? Ha! Dilê min reş bû. Nexêr. Min karê, min vê karê ji xwe re hilbijartiye divê ez hîmî van tişta bibim. Belê, ez ê aniha tiştekî biceribînim. Heyra, piçekî dilbirehm be. Bifikirin ku wekî ku ez dayika we me. Ez ê aniha ceribandinekî bikim ka ez binêrim sinîrên we li derve ne an li hundir in. Wey ez qurbana te bim. Ji xwe dayika min qet ji min hez nedikir. Bila dilê te bi min bişewite. Belê, qet netirsin ez ê aniha pifê devê we bikim, qet hûn ê hîs nekin. Temam? Belê, min tespît kir. Sinîr li derve maye. Gava te behsa pêşketina tipê dikir, qesta te pifkirina devê min bû. Ez benî em hê negihîştine encamekî wisa. Rast e, pêdiviya me hin ceribandinan heye. Heta hêlma germiya devê doktoran jî pir girîng e. Em nabe. Ev jî nabe. Aha! Baş e, min dît. Tu yê bi min çi bikî? Eh, min biryar da ez berî. Ez ê diranê we bikişînim. Ez ê diranê we bi kokê ve bikişînim. Xwedê tu li min were rehm. Hema hûn bibêjin yek û didu diqede. Ji xwe cerahî çi ye? Dest û lingê zexm mesele namîne. Ez ê ji te re dua bikim. Xwedê te bihêle. Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê destekî sivik, bi taybetî destekî sivik bide te. Amîn ya Rebbel Alemîn. Aha bike. Aha bike. Bi sere, bi sere. Ez berî ma tu destê min bigire ez ê çawa te dirayê te bikişînim. Ma destê min berde. Ez berî destê min, destê min berde. Aha bike. Aha bike. Aha. Min emrê xwe de cara yekemîn diran kişand. Te kişand, te kişand. İnşallah sibe tu li axretê ezabê cehennemê bikişîn inşallah. Oy Xwedê, min min diranê saxlem kişandiye. Min bi şaşî diranê saxlem kişandiye. Qeza, cenab, qeza li te kir. Seyda, Seyda. Gundiyê ser heşt. Gundiyê cahil. Hem rûyê te dewsa çêbû. Te destê bigir te jî ez diranê te bikişînim. Were, were ji nû ve rûnê ez ê diranê te rizgê bikişînim. Were. Seyda ez xwe bînim. Seyda ez xwe bînim. Tamam. Derketiye. Korona miştera guher muslixê çêke min guher diranê wî zilamê reben bikişîne. Ez benî sucê min tune. Ew pir nexweş bû dixwest ez diranê wî bikişînim. Lava kir, lava kir ku ku were ez.